Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê hêja silav li hewe bin. Ji wan qaîde û pêpkêt serekî yêt ku pêtiviya me ageh ji hebitin demê em serederiyê edgel şubhe û gumana dikeyn eve ye, hindek kes hene e dixwazin her şubheyeka hebit yan nî peyda bibit, e divêt me bersiveka amade bo hebit. Lew dê bînî gelek ji wan e dixwazin zana û têgehiştiyêt me karê xwe yê serekî bikene ew el dîv şubheya bigeriyên û bersivêt wisa bo peyda biken ku xelk hemî pê qani' bibin û ev daxwaze eger çiş niyeteka safî ediêt û bi ser ve tiştekê ciwan û taze ye jî, belê divêtin em ji bîra xwe nebeyn ku ew karekê nazarî ye û daxwazeke e bi cih înana wê ya bi zehmet e. Yekemîn car divêtin em ji bîr nekeyn wekî berî nike jî me behs jê kirî ku şert nîne eger xwe bersiva me ya bi hêz jî bit, qenaet bo gelek kesa pê çêbibit. Piştî hingî divêtin em karê xwe yê serekî nekeyne ew em Îslamê wekî wî tawanbarî nîşa xelkî bideyn yê herdem hewceyî bi berevaniya parêzerî heyî. Eger me rastiya Îslamê bo xelkî got, neheqiya dijmina bi xwe dê aşkera bit. Wekî dî, eger me karê xwe kire ew, em şubheyê neyara kom bikeyn û bi hêceta bersivdanê wan di nav xelkî de belav bikeyn, ev e em bêy ku bi xwe bihesiyeyn bûyne amîretê belavkirina wan şubheya, piştî hingî kî dibêjitin bersiv dê el astê pêtivî bit. Me'na, hingî em dê şubhe û gumanê belav keyn, û gehînîne wan kesayê di guh lê nebûy jî bêyî ku bişêyîn bersiveka pêtivî bideyne wan. Tiştekê dî jî heye e divêtin ji bîra me neçit, armanca balavkerê di şubheya gelek cara ew e, ew zana û gazîkerê di îslamê mijîl biken û biazirînin û berê wan ji tiştê di giring bidene paş. Û kerbeka wisa li nik wan peyda biken ku ew hindek gotin û kiryarê di netirê de biken û bêjin. Hindek cara hindek şubhe hene ya durist ew e bêne piştguh ve lêdan. Û baştirîn bersiv bo hindek gotina ew e tu bersiva wan nedey. Qaîdê dî tirê eve ye, divêtin em danûstandineka bi mifa bikeyn. Ne ku hevrikiyeka xirş e bi hêceta danûstandinê li dor meselêt hizrî yêt aloz yan suhbetêt germ gelek cara em di dezgehêt ragihandinê de dibînîn mêzgerd êne girêdan û pitir ji kesekî lê diêne amadekirin û pitirîn cara ew mijarêt şubhetê de heyn diêne hilbijartin da hevrikî li ser bête azirandin. Û em dibînîn gelek cara daîye û gazîkerêt îslamî ed êne daxwazkirin da bibine layekê hevrikiyê di van mêzgerda da. Û hindek cara ew ed êne paldan da ku ber bi hevrikiyeka xirş ve biçin. Da çi xêr tê da ewa çi xêr tê da neheyî. Yanî ew hevrikiya bêfayde. Û li vêrê divêtin ew hişyar bin da e bi nik wî exlaqî ve neçin yê îslamê em jê dayne paş ew ê bi erebî dibêjinê mîra yan cîdal. Û meqsed pê ew e axiftina hevdij ji du laya derkevit e bi enyeta rikdarî û hevrikiyê ya ku her layekî divêtin layê dî bişkênitin û xwe bi ser bêxit. Ev e tiştek e û danûstandin û hîwar tiştekê dî ye. Danûstandin ew e layek bîr û boçûna xwe bêjit û delîlêt xwe aşkera biket û gava ew xilas layê dî baxivit û delîlêt xwe bêjit û paşî gotin bo yê êkê bizivirit û bi rehetî û şert nîne vêtin ew bi hevrikî biçin û êk li çena yê dî bidet û wî bişkênit wekî gelek cara rêveberêt mêzger da wan bo palden û daxwaz dikin. E di sîreta pêxemberî de silav lê bin, gelek cara wisa çêbûye ku pêxemberî silav lê bin, danûstandin digel kafira kirbin. Ew kesê edivêtin bersiva şubheya bidet et û danûstandinê digel xudanêt şubheya biket, edivêtin li van rîdarêt van rîdanêt sîretê bizivritin û mifayî bi xwe jê bibînetin û di ser hindê re. Hindek meselêt giring hene divêtin ew yê lê hişyar bitin. Da berib hevrikiyeka xirş û cedeleka bêmena ve neyête paldan bêyî ku ew bi xwe bihesiyêt. Ez ji wan mesela em dê bi kurtî îşaretê deyne hindeka. Îxlas bo Xwedê û zanîneka baş di wê sohbetê de ya danûstandin li dor ête kirin, divêtin li nik wî hebitin û berî nike em li ser vê xala hinê axiftibûyn, yanî giringiya hebûna îxlasê li nik wî kesî ew ê çi danûstandinê gel Xwedanê di şubheya diketin. Ya dî divêtin ew wisa yê sade nebitin ku bi hêceta bersivdana şubheya bête kêşan da berî wî bo semteka dî bête dan yan xerabiyeka mezintir tê de pê pêve bêtin yanî berî wî bidene xerabiyê. Çunkî armanca duristkerê di mêzger de hemî gava aşkerakirina rastiya nîne. Belkî hindek cara wan divêtin pirêka van danûstandina xerabiyeka ji şubheya mezintir pavêne meydanê. Lew mirovê daîye û zana vê te di vê çendê de yê şaraza bit. Danûstandina durist li ser binaxeyê azirandina atîfeyê nabit û serkeftin bi bilindiya dengî û xwe esabîkirinê nîne. Û feyde naketin hema mirov layê beramber bi dijminkariyê û xiyanetê û nezanînê tawanbar biket. Divêtin mirov gotina xwe li ser binaxeyekî ilmî û hindek delîlêt mantiqî ava biket, da bîner û guhdar e bi gotina mirovî qani' bibin. Ne her kesekê zana bitin bi dînî yan mirovekê rewşenbîr û têgehiştî bit e bi kêr hindêt êtin e li ser dezgehêt ragihandinê bi navê berevaniya ji îslamê baxivit. Danûstandin û munazerê şarezayiyeka taybet pê divêt û ew ê ev şarezayiye li nik nebitin, Çênabitin ew xwe bi havête van meydana. Eger xwe ew ti dînî de yê zana jî bit. Da ew neyête îstîxlalkirin bo hindek armancêt xirab yê duristkerêt van bernama. Edvêtin em hişyarî xwe bîn û hemî gava kulavê me bo hevrikiya yê xwar nebit. Û ne her careka em bo danûstandinekê hatîne daxwazkirin Yê hevrikî tê de bikeyne xar û biçîn. Ev hêceta hindê de hevrik hizir neket ku ew em newêrîn beramberî wan rawestîn yan me çi bersiv bi wan nînin. Nexêr. Armanca neyara gelek cara ew e gazîkerê di rêka Xwedê bi hevrikiyê ji qesta ve mijîl bikin û şerê ti dîkila pê bidene kirin. Divêtin ew ji hindê bilindtir bit Ku şiyanêt wan hemî cedelêt xirş ve bêne dotin. Yanî vêtin mirovê daîyeyê hişyar bitin. Xwe şindê bilindtir lê biket ku şiyanêt xwe hemiya betin di van bernamê tenê de welê biket ku bêne dotin û berê wan ji armanca mezin bête wergêran. Lazim e hişyarî xwe bin di vê çendê de. Qaîdeyê giştî yê domahiyê me divêtin em behs jê bikeyn eve ye, di serederîkirina xwe de digel şubheya û li demê em bi karê bersivdana wan radibîn, ya pêtivî li ser me ew e em pêgîriyê bi rêk û rêbaza şerîetî bikeyn û hizir nekeyn ji ber armanca me ya baş durist e bo me ku em hindek rêkit neyê durist ji layê şerîetî ve Bi kar bînîn. Di hemî haletêd xwe de divêtin em gotin û kiryarêd xwe bi teraziya şerîetî bikêşîn. Hindek kes hene hizir dikin demê em bersiva hindek şubhe û gumana dideyn, durist e bo me em pal bideyne ser direwê bo nimûne yan xapandinê. Çunkî armanca me xizmeta heqiyê ye. Ji xwe gelek caran me guh li hindek daxwazkerêt Îslamê dibit, e dibêjin di hevrikiya xwe de digel neyare divêtin em eynî wî çekî bi kar bînîn yê ew bi kar diînin. Û ew ji bîra xwe dibin ku hindek çek hene çênabitin bo me em e bi kar bînîn. Û ne her tiştekê ew bi xwe dirust diken em jî dişêyîn bi xwe dirust bikeyn. Me şerîetekê xwedayî heye Ew rêkê li ber me dinexşînitin û dibêjite me kanê çi bo me dirust e û çi ne dirust e. Û her şêweyekê guncayî nebitin digel şerîetê me, çênabitin kar pê bête kirin, eger xwe eniyeta xwedanî ya baş jî bit. Piştî berçavkirina van qaîdeyê digiring, bo çawaniya serederîkirina digel şubhe û gumana, me divêtin berfirehî li dor êkiş wan Giringtirîn meydana baxivîn yê ku şubhe lê diêne belavkirin. Ew jî meydana ladana hizrî ye, ew bi erebî dibêjin înhîrafa fikrî. Ewa epe mixabinî ve dê bêjîn biyavê wê li demê me yê nike gelek berfireh bûye. Enhîrafa fikrî eb her du çeqêt wê ve, îlhad û revîna ji dînî û xulûw û tundiya di karînana dînî de, ewa xelkî ji dînî et revînitin. Me li ber e li ser van her du meydana baxivîn, meydana îlhadê, meydana xulûwê û zêde bi navdaçûna di nav dînî de, ev xelekê dibê de ji vê zincîra hinê eger Xwedê hez ket, vêca heta careka dî em digehîne yek, bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin.